تماشاوان دلال جلکدن دنباش به واشنگتونه به برنامه واشنگتونه لپایتخت امریکا ام دیسا به هورنه به برنامه دیجی امی قامندین گرینگ لسرانسر امریکا پایتخت واشنگتن او هر وها بویرنکو به کردان رگردایی جبره شروع بگن کاج هفته چی حتی نها چل امریکا چه بویا تماشاوان دلال هفته بوریج مگوتو بکو چوا اب گشبینیه کو چند هفته این داوید الامریکا هبو تابعتی ده دواره کووید 19 ده کرونا ده جیه خواه هشتیه ترس و فکران خمان و هفته جی الامریکا لسرانسر امریکا ام دبینن دیسا کووید 19 دبا مجاره سرکی تلویزیونن تورن نوچین سرکی جیشتدن زدبونا پکتنان لسرانسر امریکا CDC جی ناوند پیشگیری و کنترل کردن نخوشیان یا امریکی کو سازیه که امریکیه و ابجد بیجن کو دبه هر کس جنوب تدبیریم خواه خورد بکه جبر کو جوره دلتا یا کرونا به آوای که لزو بس برفرد به بلاد به پکتین زده بن CDC رگهاندو بکو 83 جسده بری چند روزه را گهانده بود 83 جسده پکتین نول امریکا به آوای دلتایه به واریانت دلتایه شبکه دلتا جی پرتر بلاده به زودتر بلاده به و باندورن پر خورد تند ل مروان دکه جبر به یکیش نه CDC دی بجه تماشاوران دلال ve kesen tabii ki vaksin derze beraber ve cüreye neveki cüreyinden hurt beje disaji dinav bejarein heyde vaksin kırın derziledan perpun xıstin avaya heri başa loma ji CDC be avaya ki hurt peşniyarji Amerika'ya dike ku herin xwe vaksin bikin derzili xwe bidin CDC disa peşniyar dike ku kesen vaksin kirici kesin ku hattına derzikirin buhaji dema ciyen girti bin dema amade buna hazır buna kesen din bin ve ruberk maske bir karbinin icber ku avaya heri baş ya sekinandına belabuna virüse maske o vaksine lomaji tabii ku Gulane'de, Meha Gulane'de CDC gotup edi kesen nehvce kesen vaksin kiri Ruberka gradin xwebi parêzin niha mirov dibîne dik cara gidin guhertinek wiha çedibe alîgiren vaksinkirinê bi vê yekê xweşin dibêjin baş e rast e em fehm dikin lê rexnegirên vaksinkirinê ku bi awayekî şik û guman ji vîrusa korona ra dinirxînin COVID-19 COVID-19 dinerin ew dibêjin dîsa CDC dibe beşek ji siyaseta navxweyî beşek ji siyaseta Partiya Demokrat çima gel ditirsîne çima CDC biryarên wiha dide wan gotibe ku kesên vaksinkerî nehewce maske giredin ruberke giredin xwe biparêzin şeş em bêjin fît dibêjin dora em bêjin xwe biparêzin ji mesafe durbûna civakî çima niha dibêjin ew hemî carek din hewciye ew jî nîşan dide ku dibin alava siyaseta navxweyî lê CDC dibêje em niha lêkolînên nû nîşan didin ku delta yani delta cüreya deltaya virüsa korona gelek ji pêşbînî û texmînan pirtir xetertir û metirsîdar e ji ber vê yekê jî ew li gor peydaçûna xwe lêkolînên nû van pêşniyara dikin ji ber ku li hîn ciyên Amerîkî bi awayekî gelek lez û bes delta cüreya delta bela dibe na CDC dibêje her wiha li dibistana xwendingeha jî dibe mamosta şagird kesên ku tên wan xwendingeha dibe ew jî belkê giredin yani belkê tevî ku ew vaksin kiribin yan jî ne vaksin kiribin dibe ew hemî maske giredin ji ber ku rewş cidî ye giring e dîsa dixwazim bi bîr birin tevî ew qas derfetên hêyî tevî ew qas em bêjin bi belaşî pêşkêşkirina derziyan vaksînan perpûnan aşiyan li Amerîka kemtir ji 5 sede nüfus Amerîkî bi temamî bi tevahî hatiye vaksînkirin
ev jî rejiyekê kem e yani 49.2 li gor CDC û heta niha 4.6 milyon kes jî testê wan ya korona erenî derketin. Yani ji mecbe ji destpêbûna pandemiyê vir ve li Amerîka korona bû pirsgirêkek mezin û li gor seranser cîhanê yek ji welatên ku herî zêde bandor bûbû li em dibînin ku tevê ku ev rêvebirî bi belaşî vaksîn pêşkêş dike kesên ku dixwazin herin navendin vaksînê ji bo wan taksî peyda dike be pere yani heqê taksî jî dide li dîsa jî em dibînin ku rejiyekî mezin ya kesên nevakînkirî hene ev jî dibe sedem ku ev nexweşî bela be niha em bêjin dora 60,000 peketînên nû çedibin 57,300 peketînên rojane çedibin temaşevan derar ku ew jî li gor hefteyê borî 500 cara gidin zêdetir dibe yani rojane nêzîkî 60,000 kes bi vê nexweşiyê dikevin ev jî nîşan dide ku çima ev tirs û xem bingehe we heye çima CDC û hikûmet Amerîkî hişyarî dide çünkü ji 5 stanên Amerîkî 35 ji wan peketên bi rêjaya 5 ji sede yani 5 ji sede du qat li wan 35 eyaletan wilayetan zêde bûye. Ev jî nîşan dide ku rewş çi qas cidî ye û berpirsa CDC Dr. Rachel Walensky jî dibêje çima em dibêjin kesên vaksînkirî jî maskeyê giredin ji ber ku cûreyên berê ye korona dema kesên vaksînkirî ew qas bandor nedibû. Niha em dibînin ku kesên vaksînkirî jî di pozê wan da di bedenê wan da ew heman awa enfeksiyon tê dîtin. Yani delta, cûreya delta, awaya delta pir xeter dibe. Loma jî dibe kesên vaksînkirî jî her bela dikin ve nexweşiyê bela dikin. Loma jî me gotu bi hefteyê çûyî çawa kesên di nav kesên vaksînkirî de ji ev nexweşî bela dibin. Niha CDC dibêje lekolînên me destnîşan dikin ku ji ber ku gelek xurt e zû zarar nabîne ev awayê nû loma kesên vaksînkirî jî ve nexweşiyê didin kesên derdora xwe awayê herê bi bandor jî ev e ku ew kes maske bikarbînin rûberke bikarbînin em dikarin bêjin yani bîvî awayî li Amerîka ew tirs û xem gelek din bilind dibin li Washington jî derdora Washingtonê jî rêveberiyên xwecihî biryar didin ku xwendingehan taybetî zarok dibin xemekê mezin ji ber ku li Amerîka tenê kesên 12 salî û mezintir dikarin werin vaksîn kirin. Zarokên ji 12 salî biçûktir ji wan re derzi çenabe. Ev jî tirsekê mezin ji bo dew baban ku çawa zarokê xwe biparêzin zarokên wan li dibistanan ciyên giştî werin parastin. Loma jî niha rêveberiyên derdora Washingtonê jî îro west be biryara derdixwe Fairfax County yek ji ciyekî mezin e Kurdên derdora Washington'a lê dijîn Fairfax County biryar da berê çend saten ku bê ku em bizanin kî vaksînkiriye kî nevaksînkirî bê ku em li van binerin mecburî her kes dibe kesên ku têne xwendingehan dibe rûberk mask hebin ev jî wekî şerteke ev jî nîşan dide tevê ku daxwaz heye ki xwendingeh werin vekirin şagirt xwendekar herin dibistanan li mecburî ye ku mask werin giredin berê wekî me gotî kesên ku vaksîn kirû dihatin gotin ku nehewce ew li ciyên giştî maskê xwe giredin li niha em dibêjin ku dibînin ku ev tê guhartin Serok Biden jî piştgirî dide pêşniyara nû ya CDC dibêje di şerê dijî te korona da ev gavekî girîng e divê em pêgiriyê bikin pêbendî bive pêşniyarê bikin û çaberê ye Serok Biden sibeh hinek biryarên nû ji bîra giştî re eşkere bike ku di nav wan da karmendên federalî karmendên ku memûrên ku ji bo hikûmeta Amerîkî kar dikin dixebitin ji wan re dibe mecburî ki herkes werin vaksîn kirin û herkes mecbûr e maske bikarbîne. Ev jî li gor agahiyên ku dest ketine qesra spî û Serok Biden amadekarî dike hin biryarên nû derxe ji ber ku li Amerîka li Washington û seranser Amerîka
li Sûî pênc taybetî li Sûî pênc wîlayetan sedî pêncî pêketin zêde bûne. Ew jî karbidestan pisporan saxlemiyê neçar dike ku tedbîrên pêşîgir rêgirî werin standin. Mirov dikare bêje di warê koronada ev e rewşa Amerîka. Temaşewerên delal tê bîrabe di şeşê meha yek rebendanê de alîgirên Serokêberê Donald Trump êriş biribûn ser Kongresê da ku erêkirina hilbijartina Joe Biden wek serok asteng bikin. Di bûyerên tûn de ku hûn ji hinek niha ser ekrana dibînin ku dîrok Amerîkî de nehatû bidîtin ji marekê kes jiyana xwe ji dest dabû, bi daha kes birîndar bûbûn. Kongresa Amerîkî jî ku niha destê demokrata de ye do civata nûneran beşa jêrîn ya Kongresê dest pê rûniştinekê taybet kir ji bo pêdaçûn û lêpirsîn û vekolînkirina wan êrîşana. Demokrat dibêjin tiştên ku çêbûne nabe bi awayekî bi lênêrînek bi helbesekî basît were borandin divê vekolînek lêpirsînek pêdaçûnekê rêkûpek berfireh were kirin ku êrîşên dijî demokrasî Amerîkî, dijî sembolên demokrasî Amerîkî caragirîn dubare nebin. Kesên ku wan êrîşana kirine, rêk xistine, dibe werin cezakirin. Loma jî panelek, komisyonek, komiteyek, bi gotinê gidim komiteyekê neh kesî dest pê karê xwe kir ji wan heft demokratin du jî komarî ne. Hejayê balkişandinê ku tenê du komarî cî digirin, ev du komarî jî di dengdanên berê de deng dabûn ku ev bûyer were şermeza kirin, dijberiya xwe bi zimanekî eşkere dijberiya xwe ragihandibin ku di hilbijartinê de hîle û sextekarî hatine kirin. Rêk hûn zanin Donald Trump û alîgirên wî dibêjin di hilbijartina borî de sextekarî hate kirin, nerêkûpekî hate kirin. Tevê ku min ev hilbijartin qezenc kiribû bi hîle û sextekarî ji dest min hate girtin. û piranî Partiya Komarî jî vê yekê dubare dike. Li ser vê xetiya disekine li duk endamên vê komîtê edim û Liz Cheney keça Dick Cheney'e ew jî digirin, ew dibêjin yani bi ti awayî naye qebûl kirin ki êrişek wiha pêkatiye. Em dibînin yani hin kesên ku hatine pêşniyar kirin ji Partiya Komarî ve ji aliyê seroka civata nûneran Nancy Pelosi bi hata red kirin ji ber ku ew kes bi eşkereyî digotin hîle û sextekarî hatine kirin. Yani demokrat dibêjin nabe ku ew kes di vê komîtê cî bigirin ji ber ku ew piştgirî didin vê êrişê. Partiya Komarî jî wekî protesto hinek navên din kişandin. Di daviyê de tene du endamên Partiya Komarî hene li ev du kes jî bi eşkereyî dibêjin sextekarî de hilbijartinê de çêne bûbû. Joe Biden bi rewayî ew hilbijartin qezenc kiribû û ev êriş naye qebûl kirin, êrişê ku hatiye naye kirin do di rûniştina de jî gelek keliyên hestiya jî derketin ole hinek polîsên ku di vê êrişê de bûbûn armanc do hewl didan pêşiyê lê xwepeşanderên tore hersbûyî bigirin. Wan jî şahîdî kir, wan jî serboriyên xwe separatiyên xwe bi qanûnderên Amerîkî de parve kirin. Yani bu dikare bêje taybetî demokrat dibêjin ew tiştek ku çêbûyî bi tu awayî naye xweş dîtin. Nabe ku ew were bi zû bîrkirin kesên ku ew êriş kirine divê were ceza kirin ji ber ku ev êriş dî jî demokrasiya Amerîkayê dî jî sistema sembolên demokrasiya Amerîkayê ne û eger her kesê ku hilbijartinê hinda bike, her kesê ku tek here nabe ku alîgirê xwe gazî bike bi vî awayî êriş bine ser Kongresê. Loma jî bi awayê herî xurt divê kesên ku wan tiştana kirine werin ceza kirin. Ew xebaçî dest pê kiriye. Di demên pêşiya me de jî em ê binêrin komarî dijberiya wê yekê dikin. Tevê ku ew bi gotin dibêjin em jî dî jî vê êrişê ne. Nabe ku Kongres bibe armanca êrişan ev ditirsin ku yan jî
dibêjin ku ev şanoyekê demokratan e, demokrat şanoyek çêdikin da ku hilbijartinên ku pêşiya me ne bandor bikin Trump bixin rewşekê xirab loma komarî dijberiya rûniştinekê wiha dikin lêpirsînekê wiha dikin lê lêpirsîn dest pê kir komîte dest pê xebata xwe kir em ê demen pêşiya me de pirtir her bişopînin xebatên vê komîteyê jî ji ber ragihînin temaşevan delal hûn zanin Serokvîzera Iraqê Mustafa Kazimî jî li bedere bû hatibû seredana Serok Biden her du reber li qesra spî peyivîn peymanek imza kirin peymana davîkirina erka leşkerî Amerîkî li Iraqê bi vê awayî Amerîka dibêje êdî hebûna min ya leşkerî li Iraqê namîne bêguman bîra giştî Amerîkî bi awayekî giştî piştgirî dide vê biryarê çawa ku li Afganistanê Amerîka hêzên xwe dikişîne piranî piştgirî didin vê biryarê tevê ku rebas tê rexnekirin li Iraqê mirov dikare bêje pirtir piştgirî pirtir heye di nav siyasetwan pisporan Iraqê pisporan Rojhilatê navîn du bîra geçtî de ku Amerîka davî li hebûna xwe leşkerî tîne lê pisporên ku herêmê ji nêz ve dişopînin dibêjin nav wate ew rêketin wate nade ku Amerîka ji Iraqê bi temamî bikişine taybetî ji Herêma Kurdistanê ji ber ku bingeha Amerîkî li Hewlêrê bingehekê giring e Amerîkî bi çavekî mezin li vê bingehê dilerin giring dinirin loma ji tevê ku hezên şerker combat troops hezên şerker ji Iraqê derkevin jî pisporên nivîsên şîroveyên li Amerîka baw dikişînin ku bi awaya hînkirin perwerdekirin şevirmen dî şiredayîn bi awayan hebûna leşkerên Amerîkî li Iraqê taybetî jî li Herêma Kurdistanê bidome ji ber ku hem Amerîka yani hem projeyên hevbeş berdevam bikin hem li Sûriye li Rojava hûn zanin Daeş taybet li Derezorê aktif e torên veşartî di demen daviyê de gelek kiryanên xirab dikin hemberatiya deravînên dikujin em bêjin êrişên terorîstî te nekirin operasyonên hêzên Sûriye Demokratîk û koalîsyona jî berdevam dikin li Sûriye yani mayîna hêştina hezekê em bêjin hejmarekî hêzên Amerîkî pêdivî ye ne tene bo Iraqê bo Sûriyê jî yani li vir jî nêrînek wêneya ku niha xuya dibe ev e hebûn Amerîkî ne bi awayê şerkerî li awayê şevirmendî şireddayîn çavderîkirin perwerdekirin hînkirin bidome ji ber ku ji bo operasyonên li Sûriye jî giring e tiştê balkêş tevê ku li Afganistanê û Iraqê Biden biryarên wiha dida hêza xwe dikişîne li guhartinê ti guhartin li hêzên Amerîkî li Sûriye çênabe Yine kes dibêjin wekî me gotî Daeş çalake ihtimala vegera Daişê heye xurtbûna Daişê heye torên veşartî tene aktif kirin tene xebitandin lê de hemen demê de hebûn Amerîkî bêguman dibe hezeke pêşîgir ji hêzên herêmî re ku dixwazin belku destketinên Kurdan tune bikin û her wiha mesajeke ji Îranê re ku Amerîka li Sûriyeyê yani Roma jî di guhartin heta niha di hebûna leşkerî Amerîkî li Sûriyê de xuya nabe berawa jî vê biryarê çavereyê ku hin leşker hin hêzên leşkerî li Iraqê bimînin da ku piştevanî û desteka hêzên Amerîkî li Sûriye bikin hêzên Sûriye Demokratîk bikin lê bi giştî awaya giştî mirov dikare bêje ku reaksiyon başin bertek başin ji vê biryarê ku hêzên Amerîkî li Iraqê vedikişî Temaşevan delal do biryareke giring derket dîsa ew jî doza xwepeşandarên Kurd e ku di Golana 2017 de dema Tirkiye Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan hatibû Washingtonê û hevdêtin bi serokê hingê ve çaxê Donald Trump ra kiribû xwepeşandarên Kurd jî komekê xwepeşandarên Kurd jî li Washingtonê dengê xwe bilind dikirin dijî Erdogan û di vê rojê de nobedarên berevankarên em bêjin parêzkarên zerebanên Erdogan bi awayekî tund li xwepeşandarên Kurd xistibûn tundî li ser wan ceribandibûn anî bûn
جمالك كرد برندار بو هناك جبان بجراني برندار بون جبان خشخان هاتبون راكرن ابوير دميجيا جال امريكي ده ارتهجك چکر بو ارتهجك واه بهس چاواکو خوپشندارن اشتی خواست بی آوایی جالیه زروانن بادیگاردن سروکی دولتی که تنه ایرشکرین لامریکا خوپشندان مافکی زاگونیه قانون بنگهین دبیجی مافی هر همراتی هی خوپشندانه بکه او مافکی دستوریه ولو ماجی اجبو امریکی تشتکی پر خوزایی تو هری جی کی کو te destur bergirtiye hükümet agahdara polis agahdara yani Kürt beri ve kopuşanlara bakın destur ji bajarvaniye Washington'a girtibun polis agadar bu C ku evlene C ki giştiye ne mala yekiye em bejin dikana yeki C ki giştiye lo majit işte desturiye o Amerika dema ev dimenditin din bu yani narazı buna gele Kürtçe bu tamaşavandara çava خوپشنان وها نرازیبن آخا دخوازی نشان بدن بیبی آوایی دبن آرمانجا تندو تویجیه به هفتان سناتور ام بیجن اندام انجبات نونران پسپور herkes ev bu yer rexne kırı bu şermezar kırı bu yani gotu bu eğer Kürt Washington'a tiştin vuha dijin dibin armanca tundiyin vuha خود زانه الولات خا جی خا چیت سروان یعنی شروعن بدهان بسیدان شروعن وها حتی بون تلویزیون و CNN NBC ABC CBC به روزانه اف دیمن برا کربون اف دیمن وشاند بون کوبته اوای نای قبول کرن yani John McCain akhafına ki navdar kırı bu hinge sabu yani bunu dikare beje devlet Türk hükümet Türkiye'de beje زربان ما تشتكو او مجبور بون تشتكو اف پدیوی بکرن جبرکو جیانا سرو که ترکیه اردوغان ده خطره ده بو لو ما جی تروریست هاتو بون ما پیشیا تروریستان گرت سریل دادگه دا بو کو او دو دوز هنه آلیه کردابا هاتیه بکرن دو دوز اندیجی ترکیه دولت ترکیه جده بیشه دو او دوز ورن پوچ کرن ورن گر کرن جبرکو زروان کاریخا کرن کاریوان اوا کو سرو که ترکیه bu Paris'in hene komekçi terörist cihatı bun van da khaz zarar bigeynin Erdoğan le wezarete dade ji çen mehbere ji dadgehre nivisi bu ku hükümet Ameriki hin deve babere de ku tişten ku hatiye kirin naya kabul kirin tabii ki tu seroki devletek biji mafete tüneye ku zerevan intel xopeşindan bedin devletek edin hemvelatin devletek edin bibi avayı lwan bedin wana veki dijmin tundi tuje ku be hampal servan bikaribinin o netu bibi serok yani net işte edin ev maf tüneye jiber ve ki kesen ku wan tiştakre deve varin ceza kirin cezain gram lwan hatiye kirin varin dayin o dadgeh ji do bir yerde ku داخل ترکیه کو پوچکرنا و دوزه ببینگه جبر کو ترکیه دبیجه سروک بو مافه دولت کدن هیا دوی زلوانن و نین جزا کرن دوی دوز پوچ به دادگه دبیجه نا بریار دا کو نابه دادگه پیداچونی فدرالی دبیجه تشته کو هاتیه کرن نای قبول کرن خو پشاندان به آشتیانه لبربون چه zarar yani tehdit gef ji aliye Muhammed ne bu ko ser Erdoğan yani kese gidin او لجيه كو حكومات جوانا قوتو بو بوليس جوانا قوتو بو من الاليه خابون او خبشدنا كي دستوري بي قانوني بو لو ماشي او دوز و بردوام بك جبر كو حكومه تركيا حقه دولت بون كدن يعني سروك بون و مافن ناده بي اويتون تجي ورا تشيكرن لو ماشي مرب دكاره بيجه وکی لواشنگتونه که دربکه گرینگ جی دوزا ترکیه تیدیتین و خپشدانان کرد کو وکی ام هر جاده بیجن لامریکا حسکنک سمپاتیه خودش کردان رهیه رای گشتیجی بیرا گشتیجی تم دخواست او کس ورن جزا کرن کردن کو خپشاندان دکرن ورن مافی وان یا دستوری ورن پاراستن نه بریاج دادگه جی بریاج بو هاده ده ریل بر ترکیه نامینه کو جوه دوزه اری اف دوز پوچ ببه هل بشه جبر که دادگه دبیجه نو
tiştên ku hatiye kirin naya qabul kirin û daxwaza Tirkiyeyê pûçkirina vê dozê jî hatiye red kirin ev jî bûyereke giring e dîsa du kongresmenên Amerîkî David Cicilline ji stana Rhode Island û Gus Bilirakis David Demokrat e Gus jî komarî ye ji Florida'ya ev her du name dinivîsin bi nameyeke hevbeş ji Wezîra Derve Blinken'a dinivîsin ku Amerika nema teknolojiya dronan bifroşe Tirkiye ji ber ku Tirkiye dijî Kurdan drona bikartîne hem li nav sînora xwe Kurdên ku dixwazin mafê xwe destxin dijî wan hem li Herêma Kurdistanê van dronana kartîne ziyan digêne sivîlan xwezaya wan deran em bêjin 504 gundên Kristyanan li Herêma Kurdistanê hatine werankirin bi dronên Tirkiye her wiha li Azerbaycan û Nagorno Karabağê Çiya jî ev teknoloji hatiye karanîn li Libyayê jî û her wiha li Sûriyê jî dijî hevbendên Amerîka ev teknoloji dron tê karanîn dibe Amerîka davê li dayîn yan ji firotuna teknolojiya dronan ji Tirkiyeyê bike ji ber ku Tirkiye ji bo armancên xirab bikartîne ev jî bûyereke giring e temaşevaran deral ku çêbûye ev nameya ji her du partiyan hatiye ji Blinken re wekî tê bîrabe di hefteyên borî de pir caran namên wiha derdkevin ku dixwazin reveberiya Biden reveberiya Amerîkî helbesteke tundur dijî Tirkiye bigire ew jî yek ji wan e dîsa berê demekê kin ku em bername çekin Wezareta Xezîneya Amerîka biryareke nû derxist ku çend sazî rêveberên hikûmeta Sûrî rejima Beşar Esad ceza dike di lîsta tolayan tute ceziyan lê ji bo Kurda giring ew e Ehrar el Şerqiya ku ji aliyê Kurdên Sûriye bebek komeke direndane hov û weş em bêjin zalim tê zanîn ku niha Wezareta Xezîne dibêje ew grup jî ev kom jî ji ber binpêkirina berêziya û tundiya dijî sivîlan dikeve lîsta tolayan lîsteyê cezayan her kesek ku bi vê grûpê kar dike alîkarî dide ew jî dibin armanca cezayan hebûna wan li Amerîka hebûna wan kesan wan grûpan hemî dibin bin kontrol Amerîkî hebûna wan tên cemidandin Ehlal Şerqiye û du rêveberên vê Ahmed İhsan Feyet El Hayis Ebu Hatim Şakra û Raid Casim El Hayis Ebu Cafer Şakra ew du kes du rêveberên Ehlal Şerqiye jî ketine lîsta terorê bîra giştiya Kurda de Ehlal Şerqiye bi kuştina siyasetbana Kurd herbin xelef tên nasîn bi awayekê hov davî li jiyana siyasetbana Kurd anîbûn niha di raporê de taybet navê herbin xelef jî te gotin ku çawa ev grup bi awayekî wiha hevseroka Partiya Sûriye Siberojê di cotmeha 2019 de kuştiye û Komîseriya Bilind ya Mafê Mirovan ya Netewên Yekbûyî ev kiryar vekî kiryareke dijî mirovahî qebûl kiriye dîsa te baskirin ku firotina keçên Êzidî taybetî Kurdên Sûriye ev grup kiryarên xirab dijî Kurdên Sûriye dike çê dike yani bi vê awayî bi firehî kiryarên Ehlal Şerqiye ketiye vê lîsteyê du rêveberên vê hat dîsa bi vê awayî têne ceza kirin bahse Kurdan tê kirin ku Kurd mağdurun ji vê grûpê bêguman raporên Netewên Yekbûyî Wezareta Derve Amerîka berabankarên mafê mirovan jî her bahse vê grûpê dikin ev grup li Sûriye dibin parastin dibin kontrola Tirkiye'de kar dike tabii ku navê Tirkiye nayê anîn jî giring e ku niha bi vê awayî argümanên ke Kurd tiştên ku Kurd dibêjin bi vê awayî bi eşkereyî bi zimanekî zelal di rapora Wezareta Dadê jî Xezîneya Amerîkî jî cî digire bêguman ev jî giring e ku niha ew rêveberî renge hîn siyaseta xwe bidomîne ew jî ji bo Kurdan giring e taybetî li Efrînê li Serêkaniyê li Girespî ku ev kom xebata xwe didomîne ji bo wan jî dibe peşketineke giring ku tiştên ku ew dibêjin niha jî aliyê
حکومت امریکی تن دوباره کردن ده ایرو اما هونه مالپرما کرمانجی ده راپور که برفرش لسرو بریاره ببینید برکو بریار نو هاتیه تماشا برن دلال ما بلزو بزی خواست هناك هرگلیش برای بیجن لباکی ما گوتی بریاره که برای گلک گرینگ تدیتن هونه دما چند ساعت دن سردنا مالپرما بکن هونه آگاهیم پرتل سرو ویرجی ببینن ببی آوایی سر نبی همه خبرکاران دنگ امریکا از جوار سپاس دکم که هن بمرا من حتی هفته ته واشنطن پایتخت برنامه زندیا واشنطن برمود خیلی خوشیه ده خاطره به